Qedexa hatiçûyê vayrûsê korona li parêzgeha Dihokê rêja 60 sedê rîdanê hatiçûyê kêmtir lê kirîne. Li par manga sê me pitir ji 96 rîdana hebûyîne. 89 kes birîndar bûbûn û 10 kesa giyan ji dest dan hebû. Lê ev sala li heyva sê çunkî qedexa hatiçûyê li hinde roja de ji me hebûye li heyva sê bi tenê 23 rîdan peyda bûne. 25 kes birîndar bûne, birînê sivik bûn û çar kesa tenê giyanê xwe ji dest da. Wate rêja berza rîdana par hatiye tomarkirin. Lê ev sala rîdanên trafîkî gelek gelek kêmtir bûne. Her wisa û datayên serpêçiyên tomarkirî li 12 rojên destpêkê pitir ji 4000 trompêla li qedexa hatiçû serpêçiyên hatine tomarkirin û 310 haletên desteserkirina otomobîla ji li seranserî parêzgeha Dihokê hatibûne tomarkirin û cihê serrewastine berdewam serjimêr û dîsan ji serpêçiyên trafîkî têne tomarkirin. Lê rojê piştî ku piştî ew biryarên qedexe çûn hatiçû hatiye berbelavkirin pîçekê baştir bûye û xelkê me ta radeyekê hevkar e di gel me de.